Şehîdên Rojhilatê Kurdistanê di şexsê Jîna Emînî û Şilêr Resûlî de em wan hemiyan bi bîr tînin. Îro darxistina van çalakiyan tiştekî gelekî baş e. Çima? Ji ber ku îro şoreşa ku li Rojhilatê Kurdistanê, Îranê pêk tê, bi pêşengtiya jina Kurd, jina Ezerî, jinên Farisî, jinên Ereb li wir her kes îro bi şîara Jin Jiyana Azadî ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê pêş ket, îro li wir jî bi wê şîarê tekoşîna xwe, berxwedana xwe li hember sîstemê ku dixwaze jinê qir bike, jinê hebûna jin, Dîroka jin ji holê rabike, li hember wê berxwedaneke û têkoşîneke bê hempa li wir tê meşandin.